Ev dem û hemû demê we xweş bin, temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêvanê gundê Banûkiyê. Gundê Banûkiyê girêdayî navçeya Girkê Legê ya. De ka werin em we bi hevdû re derbasî gund bibin, rewşa dayikê xwe ziyaret bikin, ji nêz ve bişopênin. Niha em we bi hevdû re mê derbasî gund bibin. Merheba. Ehla we sehla ser Çawa yî tu baş î? Baş im elhamdulillah. Saxiya te divê. Wey tu sax bî. Bikare navê te nas bikin? Navê min Xemsa ye. Wey ser çavê min ser serê min. Ama maykê bi ser xwe de bibe. Alo maykê. Alo. Em karin hê bêhtir te nas bikin. Navê min Xemsa ye. Yadê Xemsa ez bawer im ji te meztir im ez newêrim bêjime te yadê. Hala bêje Em karin hê bêhtir te nas bikin. Dema wextê tu biçûçik heta roja me ya îro çi werê bîra te kerem ke. Karê we dikir çi bû? Ez keçik bûm cemala bavê xwe bûm. Xwedê ciya min bû jin bava min hebû. Jin bava min gelekî qedrê min digirt û hez min dikir û nedihate şixulekî bikim. Digot ebeden keça min qîmeya min nayê tu şixulekî bikî û xwe hakem jî hebû bi emir mezin bû. Ew ê jî nedihişte şixulekî bikim. Ji banokiyê hatine me axir qey Xwedê kiribû nesîb. Ez bûma nesîbê wa hatine xwazgînî min got keçika me tu şixul nekiriye. Bi Xwedê çak jî qehwekî jî çê nekiriye. Ev tu bûyî yanî? Ez bûm. Got me qebûl e em ê ji xwe re elimênin. Qîma xwe anîn. Axir Xwedê kire nesîb. Ser xêrê bê. Xwedê îmanê bidê te rehmet dê bavê te. De ka heme di navbera wir û vir de çi guhertin te çêbû? Te got li wê derê nede şîzkarkî bike. Guhastin berbûdiyê me ne hingî berbûdî min didanê. Berbûdiyê wa hatin û yê me jî hatin. Nîvê şevê em razihana dahol û zurne û kemaçe û daweta mala bavê min ya birayê min. Em ê nav cilê xwe de na hineka li dêrî da. Derê hewşê dan. Min got ya bo ya bo got çiya? Min got wela hinekê li derê hewşa me din. Çiya keça bi xêr e nîvê şevê ya. Min got xwedê hineka derê hewşa me şikand hingî lê didin. Wela bavê min çû meydan va du siwar. Di mehînê hatin tiyê min li yekê siwar bû xalî wî jî li yekê siwar bû bû hatin. Di nevê dermancê yê birayê dişa me. Bijî wela ez dermancekê cercûlekî ez ê ser ber bûdiyê xwe xwe ravêjim. Dirabê halotkê halotkê dermence nateqê nav lapî de dê zavê. Dê bavê zaroka. Ew jî halotkê bê pelq û dipeqê. Çêl kevirek li derê xaniyê wa bû li wî kevirî dikevê. Ew pîş çê serê camêrekî dikevê. Û fîşek çê serê xortekî li vêda milê xort dikevê. Waw lê zava vê ca. A zava feqîr û nav lapî de dipeqê. Rabû zavê bazda hate digurka mala birayê min. Heyvekê mal wê dî. Ji ber hikûmetê baz da. Heyvek çêbû rabû dîsa daweta xwe careke dî kirin. Dîsa dahol û zirne û Tu dibêjî careke dî kirin. Ma ne daweta te bû. Belê ya min bû. Careke dî vê ce kirin. Erê erê. Rabû cara dî kirin îdî bi silamet wê carê çêbû. Careke dî hatin bavê zaroka birin kirine hepsê de. Heyvekê mal Mistefa Aliyê di hepsê de. Şirte hat bir. Heyvekê ma di hepsê de û berdan hate malê. Û serê we sax be. Yanî cara destpêkê wextê firar bû hat xwe li te girt. Erê hate mala birayê min ne mala bavê min. Erê. Ji ber min nehate mala bavê min. Çû mala birayê min. Tu netirsihayî te nedigot wela wî kine hepsê virde wirde. Ez ê çikim bitirsim netirsim ez ê çikim. Erê. Û piştî te anî car dî ew birine hepsê. Erê birine hepsê ez anîm heyvekê mam û çû ew jî ma heyvekê di hepsê de û berdan. Te ka hey te behsa dawetê kir û em jî kêfxweş bûn. Hê bêhtir behsa daweta xwe bike. Yanî çawa bû dema berê ji xwe dawetê hingî û ê îro? Dawetê Ferqayê hingî çawa bû? Dawetê hingî wela yê berê niha yê niha jê berê xweştir in. Berê bi dev digotin. Hê înek do mayî jî ji daweta re em diçûne wê malê mala zavê. Em direqisîn û ma mamik bi dev digotin û heta vêca ku dibû dawet. Du înê heta bi înê wî qasî xwarin çê dikirin û mitirba lê dida. Vêca niha niha şeveke saeteke done saeteke done wê dawet te dî xilas berdan dawet xilas bû. Wela dawet xilas bû mitirbê çûne malê xwe. Alem her kesekê çê malê xwe. Erê wela. Yanî daweta te çend roja lê dan? Daweta em jî înekê heta bi înekê lê dan. Înekê heta bi înekê. Ew sazê wa çi bûn? Tembûr bû, bilûr bû? Na wallah dahol û zirne bû, kemaçe jî bû. Dê me bavê min çêleka gurandin û hine sê pê şeş pêz pez gurandin û hingî berê te dibêje dawet ku ku dikirin tê bêje wela zê kehrekî bim, berxekê, bizinekê, mehekê zê bim wan jî wilo xwestî wa tanîn. Tanîna li mala zavê ji wan re tanî digurandin. Û hela te çi bû? Hela bi te re hazir kirin yanî. Ev dibêjin ha bîro na ev hingî ê te jî bîro bû. Erê min kirî wela sabat ji min re kirîn. Sabata te jî. Sabata min ew xanîkê de xiliya. Yani te sabata xwe Hê sabata min sekiniya. Ew Murstefeyê berê me dikirîn me kirine tê de şixulê bêjim ezîmeta tişta wa. 50 Murstefeyê me haya. Wê di wê sabatê de na û el wî xanîkê me yê de xiliya. Yani te sabata xwe jî hiştiye. Sabata min me zê Çend salê çêbûnê sabatê? Xwedê sabatê nizah me emrê min 15 salî bûm me Mêr kiriya ez berdêliya birayê xwe bûm bi ce nizanim. Te behsa berdêlî kir ji xwe berdêliya te jî ew jî di wê rojê de kirine bûk yan ne bi hev dewre bûn Wê rojê ez anîm û ew jî anî ew jî birin. Belê û ne ehlê hevdû bûn? Na bi xwedê min ne ehlê hevdû bûn. Xerîb bûn. Em omerkî ne û ew elwî ne. Belê belê. Ala bavê min omerkî ne. Ji xwe eba bû wê demê ne kilîl Wala eba bû serok bû. Ebayê te çû bi ku de? Te ebayê xwe jî hiland? Qetand ebayê xwe. Te sebat hişt te eba qetand. Sebat hê maya. Erê. Ê niha wexta te got te got ji înekê heta înekê û dawetê niha jî ne wek ê hingê. Na wala ne ha sê saetin wê lê dan û wê betal kirin. Na vêce piştî dihatî vê dê te çi kar kir? Xwedê min çi kar kir. Bavê min ha serê deh roja 20 roja bavê min peya dihat me nitrimbêl jî hingî kêm bûn. Ev cêba kê zanîm. Bavê min wê kevê ser limêja fecrê wê kê digot zê çim ka keça min karê bişixulê nikarê. Xwedê dilê min ser keça min rehte û ew şixulê tabiya pazdeya 200 pazdeh wa hebûn, neh deh çêlekê wa hebûn, pêşeş dewarê hespî hebûn. Şixulê wa mala wa giran bû. Mixtarê gund in wan mixtarê gund in ji xwe ve. Mala xezûrê min. Ser çavan. Sax bî rehmel dê bavê te. Axir bavê min ê mêzên hê me taştên nexwarî. Bavê min ê hat ya bû te kengî da rê. Got keça min wellehî fecrê min li mêj kiriye û ez hatime dilê min ser te rehte. Wê sê çar roja cem mênê wê çê wê dîsa heyzekê mênê 20 roja mênê dîsa bavê min ê dê ka ciya keça min karê bi şixulê nikarê. Dilê wexta te dest bi şixul kir te pêşî dest bi çi karî kir? Xwedê hema çi bana. Te xwe elman de nanê tenûrê û karê Em xwe elman de nanê tenûrê vêca roja ewilî ardê me yê di gurka bi nişa bû û yê wa bê nişa bû. Ez weke berê nanê min wela him nanê xwe yê şikeva em hem wilo tewand heta min devê tenûrê re derxist. Gî nanê min mezin bûn. Min zanîbû nê çêkim. Yê sêlê min çêdikir, yê şikeva min çêdikir, yê tirşî tenûrê min çêdikir. A vêca wela axir min got wela vêca ez ê çim nê çêkim. Min girkê xwe hilkirin malê û bira devê tenûrê û weka nanê di gurka çûn wê li wê pêkanê çûm. Nanê xwe tenikir çêk kir, tenûrê veda ev ketê û ev ketê û ev ketê min ji qet navê ve min nebire malê. Min nizanîbû çêkim hevîrê ya bê nişabû. Min got qey weke yê me yê di gurka ya. Ya dê min got xwedê nizaha nanê we çêkim. Dê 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 wela ez elimî dî nanê min ji yê wa çêtir bû. Heta hino hino zalim im. Min nizanîbû xwe çêleka bidoşim, min nizanîbû pêz bidoşim. Min nizanîbû carekê min birinc çêkir, min kire hewdel. Weke hewdelê min çêkir. Weke şorbe bû. Min kiribû şorbe. Min nizanîbû çêkim. Wellahî dê zalim. Elhamdulillah êdî min ji hemû wan bêhtir kir. Min çêtir karîbû bikim û ez elimîm. Erê xwe bêjin bê çiqan insan nizanin bêjî ne eyb e yanî heta yek dikeve nav de. Me gotewa gola şixul nekiriye, bavê min gotewa. Û xwedê keçika me şixul nekiriye keyfa we ya. Got xem nake ya bo xem nake me qebûl e em ê ji xwe re elimên. Erê wela. Û wekî dîtirê karê çolê ji xwe Wekî dî karê çolê wela em nav malê de bûn. Em diçûn me me em çûne paleyiyê sibeha. Me paleyî dikiriya ca dikiriya nîska dikiriya gênim dikiriya nehka dikir. Xwedê vê cemê me me lû dihlandin. Ez û Fatimê û Afra me her sêka me lû dihilandin û rehmetê Ekrem û û Evdila miriyê me tev dibî û yekî dî mirê bayê me bû cuhtê me wî dikir. Her sêya paleyî dikir me her sêya me lûyê wa dihilandin. Vêca ku dibû wextê firavînê ez ê me firavînê dihatim jintiya min firavînê çêkirî hazir kirî ez ê rajimê deynime ser sifriyê deynime ser serê xwe. Û çadana çayek me destê xwe de û ez ê firavîniya wa bim. Îca kolik ev çualê hepe vekiribûn ke digo kolik weke ko nedigo ko kon digo kolik. Kolik. Çêkiribûn ji me re vêca kêlîk najê me bêhna xwe divekirin dihatin binê wê kolkê em dirûniştin. Vêca me dew dikire kîs de. Dew me dikire kîs de û keviya kîs me wilo weka deverekê tê de dihişt û em ê cihê ji me tî dibû em çûne ew kîs me divekir em ê zerka xwe dagirin dew ser xwe dekin û em ê dîsa çine me li wê xwe. Me firavîna xwe dibir danî binê kolkê û em ê tev de firavîna xwe xwên û û firaxê me mêne li wê de heteyê varî ku vê cem hatine mal nûka em ê firaxê xwe em ê bi xwe reyînin. Û Xwedê de şixulê berê zehmet bû ne wekey niha bû. Erê wela. Ji xwe wextê te got me keviya dewê xwe jî me Ama qulkirî bû ke kîs bû kîs bû. A kîs. Vê cem wilo. Û bû jî nebû karebe jî nebû. No no. Erê. Wela hingî şev najê ku mêvanê me hatibane me li kusa pê dixist. Vêca ku xaniyê hineka rihnî be hema digot xwedê mêvanê hatine li kusa wa pê ketiya. A hav xwedê bi karê me bû. Berê ji xwe malê ji xwe karê malê wê çolê di nav hev de bû hingî. Erê wela nav hev de. Ji leza yanî kebanî vala nedibû. Vala nedibû. Xwedê jintîka min qeleha bi xeswa min di xênî de bû û jintiya min bû. Û mana pezga gotî pez gelek bû, çêlek gelek bûn, dewarê hespî gelek bûn, kuflet bû, şixulê te'bê bû. Te keçikê keçikê te yî ber destê te niha keçikê te jî. Te û elma ne vî karî. Erê wala elhamdulillah. Yan ji te got ez ê ya delalî kim wekim. Wala elhamdulillah keçikê. Dibêjin ha te te'darî yanî te xwe te'darî yanî wextê tu dibêjê nanê min dikete tenûrê de. Yan jî birinca min ne bi kêfan bû ne. Vêcin ha tu jî dibêjî keçikê xwe ji bo wî weke min li we ne wî. Erê ne za elhamdulillah. Wala keçikê min xwarina hate dibêya me tama hingî zanin çêkin. Sê keçikê min hene. Yek wa li dewleta dînanê bidê te û yek jê li girkê legê û ev na hê nedayiye. Xwedê Teala we ser serê ya qut neke înşallah. Rehmet dê bavê te Xwedê îmanê bidê. Wekî dîtirê tu di vî gundî de ji xwe dibêjim dayik zêde di vî gundî de nînin ji weke gundê Banokiyê. Min xwest em pirs kin yanî niha tu û dayikê di gund de rojane te dî ew civatê berê û te behsa gelek tişta kir. Niha ew civatê berê di roja me ya îro de ferqa wê çiqasî çêbûa? Xwedê ferqayê gelek çêbûa. Ah. Yanî te ferqa daweta ji me re got ji temaşevana re. Bes ferqa civatê berê û roja îro. Em jî hacarê me nan çêdikir derê tenûra pîrek dihatin devê tenûrê civata me gotî gundî hemû me dihatin tenûra me. Li wê dê dirûniştin, em li em lev dirûniştin, em diçûne derê çê me bi teneka av tanî. Me bi kera av tanî. Av nebû, bîr nebû, bîrek bû. Bîrek bû wellehê ver em nedirazdihan. Ew bîr jî diçikiha. Wey li wî ku herrê ji xwe re ji najê hatî bê û herrê ji xwe re me tenekek av hingî teneke bûn. Dembol nebû. A dembol jî nebûn. Em ê vêca çi niha ha li weka te kul me ha heqa av dikete qotîkê me de serê malê, qotîka avacanê ji xwe re kiribûne dêwl û pê av te li bîrê ha lo di meyda avê xuya nedikir ji dêwlika tê de. Û em ê hû li wa dêwlika kişêne qurte qurte qurtek heta ku tenekê me tişit bû me tanî malê vale dikir. Av jî nebû. We behsa pez kir, we pezê xwe jî ji wir av dida bi dewla we dikişand. Na wela me dibire çêm av da. Peze şivana dibire ser çêm av didan. A. Lê roja ku me gotba na em ê cila şûn, seriya şûn, em ê çine de em ê beroşê xwe bin û teştê xwe bin û cilê zarokê xwe bin û em ê çin beroşê li derê çêm li ku çikin. Heta ava me germ dû zarokê me jî dane dora me me re dihatin. Em ê serê zarokê xwe şûn. Wê êne malê û vê cemê nûka vê cê cila şûn. Em ê cilê xwe jî şûn avêjne ser wa siriyê wa de. Ew jî heta wilo ziwa dibûn, me cilê xwe lev digirtin û em dihatine me. Hatin pazê hatî, me paskê xwe doht û nûka vê cem me firavîna xwe çêdikir û ha bi xwedê û karê me bû. Me her ro me nan çêdikir, me tenûr didara. Ya dê em kêfxweş bûn. Te gelek tişt ayne ser ziman. Em dibêjin tu dimînî di nava xweşiyê de. Tu bixwazî di dawiyê de tu silavê xwe ji kîr dişiyênê. Tu ji bo yî dayika çi dibêjî kerem ke ya dê. Ya dê wela me ez ê ji bo yî dayika çi bêjim. Ez silavê min ji hemû re hene û ji we hemû re ez we hemû pîroz dikim û silavê min ji we hemû re hene û ji hevala re silavê min li hemû pîroz bin ji hevala re û ji we hemû re pîroz dikim û rehmet lê bavê me tev da û ser çavê me hatin û bi xêr û silamet hûn hatin û. Gelek spas. Em jî dibêjin Melî Ava. Xwedê emrekî dirêj bidê te û ser serê zarokê te timî. Tê şîretkara wa bê. Gelek spas ya te. Yadê merheba. Ehla û sehla Çawa ser başim saxiya zarokê te û birayê te de. Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te nas bikin. Zeynep. Wey ser çavê min Yadê Ser Zeynep. çav nêşe. Yadê Zeynep em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Qurbana te Bena min navê Xwedê. Zeynep a. Hinekî ji me re behsa jiyana xwe bike. Aha deblas qurbana we me. Bena Xwedê. Ez hatime vê dê me ne em bi zarok bûn. Xwedê 200 300 pezê me hebû. Heft keylekê me hebûn. Me karê xwe dikir, me hewşa xwe me ji pez dihate serdana me dût, çêlek dihatine serdana me dût û me şîrê xwe diqetand û me aqa me qetand û ana ji xwe me hev firşik nadihate dî me didanî ser êgir û û me ho di avê ava vê dê nebû bîrek bû. Xwedê ev dembolê sê tene qewnî min dane pişta xwe min tanî sixê. Şeş heftek li tebka tenê dikirin. Û Xwedê me me ava pezê xwe dagirtim ya berxa dagirtim ya me berê xwe da çolê ya vaş kêra vê dê belkî min bînê cem kir. Kunê di teneka av pişta min bû stila dê wa destê min de bû xelkê dew dikire kîz de berî. Û çadaneka halo tiji ça min dibir. Û navê çi ye tûrkên tiji xurme û panîr û çûkê û ew jî ser danîne ser kur. Û berê xwe da wê dê. Xwedê neke serxetî jî şeş heft palî me bû. Ez ê halo kim xwedêyekî ne ji milê min jî nedikir pişta min. Halo ez ê kime girîşê de ku ez ê vekim taştiya wa çime ber wa deynime ber wa. Xwedê weke vir û avê geraca me hatî wilo melwê li erdê ne. Ha ha ez ê kevime ber wa de. Min piyê xwe jî wilo da. Melwê xwe xilas kir heta wilo ez jî taştê dixwar û dirabûn ez jî bi wan re vê cemil bi dû wa de la. Xwedê ev rojî heta saet 12 ez pala re mama. Em dihatine malê jî ku pez dotîbana ez ê çim tebkê xwe çêkim. Ku pez nedotîbana ez ê mişxulekî dî kim. Xwedê carna heta min bi hêvîr jî distirş dikir û ez nûka vê cem berê xwe da wê dêm firavîn. Pavje şeş heft pale bûn ha çîka halo tijî xwarin min danî ser ha tavkê da vê dî. Ez wilo çûme wê derkê zarokê min dergûş û ez dihatim. Wê de ez berî we hatim. Ez hatime firavîn. Cêrek destê min de ya û min ji leza da nav dexlê, dexlê da ser serê min re min got wellehî niha qurikê min a Xeyredîn li destê min bû. Min got niha birçiya. Ez hatim min cade qut kir, du marê reşê halo şipiyane got rip li erdê kete. Min kire qîr qîran ber Rebê alemîn. Ez nesekinîm heta ez hatime nava gund. Min digot dû min dê. Xwedê wekal. Xwedê ke ku me ev qaq kiriye keça. Devêca esra dîsa ez dihatim herra avê û cila derxe serê bana û wele min nan çênedikir xesûa min çêdikir. Av nebû me newêrîbûm herine sefên. Êvara welehî nedirazam. Heta av dihate biyê min dêw li kahal û çirikê nedikişand got xire xirê jî gundiyê me hez e. Û min bi dêwla dikişand min bîr çikand û ez hatime malê. Dewecê keça me dem dagirt me mêşedanê me dido bûn ber wa dagirt min cihê wa dişişt. Me xanî her û her kîsê me tije ka hûr bû me bêjin dikir. Ma xalo bi şev jî min xanî delikand fanosek destê min de bû ji tirsê mala. Mala xalo ser me re bû erdê lawa ser me re bû. Got ji xêra Xwedê re Zeynebê fanosa te li hêtekî ketbaş kesbala te min xême bir tu nayê lê min razî xew ji min re nebû ebeden. Û Xwedê xesa min çû ber berxika zarokê me çûçik bûn. Dih yazdeh cihek dew mir dixeyat. Wede dîsa pazê dîsa dewa çêlekin dîsa me xirxirandina dinyayê we dîtiya. Xwedê em çûne solê em şev çûn ava hidûda firazê wê xelkê firazê xwe weke her yekê levakirî bûn nediş yek herê. Xwedê me pênc piştî tanîn hê rojê neavît. Ha li vî hidûdî li ber xaniyê erdê me hev kev hêta ev erdkê me hev. Me tanî Xwedê dîsa em dihate me dîsa tabkê xwe çêdikir me şixulê xwe çêdikir. Her nav roj xelkê berê me yer çêdikir. Her her nav roj. Me Xwedê me sê çar çuar savar dikelandin şev me li sefên çêdikir. Bir re keçik her şev yê malekê bû me dikita. Her şev yê malekê bû me dihêrt. Wilo me arî hevdû dikir. Û Xwedê keça me em diçûne qirşa, em çûne xirnûfê, em çûne sergîna, em çûne ha vî aşê ha aşê ha zext mêjnê em çûme piştiyê dara tanî. Xwedê ev qa me kiriya. Ava cemê em ê pîr bûne bi şev derketin. Te behsa aş kir. Û arvanê xwe we dibir, bavika dibir, Na na em çûn erê ji xeswa min çû duê dê dihêtin bavê zaroka. Yanî dayika dibir wela bava jî alî we dikir? Na na carna bavê zaroka dibir carna xeswa min dibir. Xeswa min weke zilamekê bû. Û Xwedê keça me em ê bêjin çi êdî ez bêjim çi. Kahrebe nebûn. Em çûne çolan, çûne bêlana me ti der peve nedihiştin. Ew ava ji çem we tanî we bi çi tanî ew bi heywana bû. Bêjme te min pişta xwe dikir min Digot teneka te gelkî mezin bû. Ay walla sê teneke û nîv demecanek bû Xwedê ti kesî nedida pişta min jî min halo dikir halo dikir dihate pişta min. Hema tal va dera çandê me çû va can tanî me li aşê Navê çi ye? Xelekê me çandin, me li aşkê şêx çandin, me çû tanî zila me heta bacan çêdûn me çû tanî. Xwedê min ev gul'a dara me dar çandin, bi halo wa zaroka çêdikirin halo çandin jî. Û Xwedê vê cema me çi kirin, Xwedê me ev şixul dikir. Çûne xirnûfê, çûne solê, çûne sergîna. Xwedê me dew dikand, Xwedê me bi xwe dihit û Ev bû şixulê me ev bû. Xwedê. Yanî wexta cuhd dihate kirin. Bêyî derase çêbê wê ev tiştê wilo terektor wa nake. Tu gihayî wê demê? A arê wela teqetor min halet jî li vir dîtina, min cercere dîtiya. Xwedê me melû te me melû dibêje digo heta bila karê derase derasê êl firaza çêke. Girîşê weke vî xanî me çêdikirin sab wê li çolê carna çêdikirin. Û carna me tanî bê dera li vada çêdikirin. Ez gihame wa. Û jê pê te wextê derase û hatî dî me melûn nedîtin. Me niha çi şixul heye qet. Vê bê çerx avê çê hewşê vê çê vada hemû dera. Niha xesalê tometîkin li vir rûne û ew ê cilaş te reşûyê. Hema wê derxin ziwakin kêlîkê raxin û wê ziwa bin û çi. Xwedê me kutilk çêdikirin, me şamborek çêdikirin, me pezê seet gurandin me ne bi kehrebe nebûn. Qey me şîvek, firavînek jê me hemû da camêra. Me ev jî dîtiye qeça. Xwedê roja me dewê xwe dike me nîvişkê me ha halo weke tu ta halo hevîrekî tirkê. Di roja te neçû te nekê de. Sê roja roja çara xeswa min ê Rûn helênê. Sê teneke jê dagirtin. Û qetirmîzekî halo çar kîlo jî. Xwedê me ev qa dîtiya. Xwedê min dîtiya zarok çûne sada yê xezûrê min. Çû sada çualê xurma 12 wereqa bû. Tanî teneka dimsa esel bi heft wereqa. Û Xwedê me jî panîr çêdikir bira dêrkê kêlo bi du wereqa û ribekê. Kêlo. Me wilo dida havêca ev heta niha vêca Xwedê dinya xweş kiriye keça em hew. Hingî firşikê wey panîr çi bû? Heb bûn, firşik bû, derman bû, çi bû? Ne firşikê kehra. Firşikê kehra. Kahr me digurand dimane du du sê sê bizina tanîn heta firşikê wa têr şeş heft roja wê xwin em ê wa gurên vêca em ho çê dikir ha halo. Me wece haloka rovîkê em ho xwê dikire vir vir dihalo dikir daliqa hişk û firşik. Te hev qa kirbe na dê tu li dora xwe nezîvirî şîrê tê bê qalib. Pa te karî bihat wî panîrî halo çêkî. Erê wala na wala na. Piştî ew firşik we ji nav derdixist we we çilo dikir yanî? Me nedişkê na. We di nav dihland û cih didiqete çawa bû? Ha me ev qetek firşka û qepalekî spî em ê halo kine nav de û me di zerka xwe de ha halo çêkin halo çêkin. Em ê halo bêje halo. Tenê av pê diket û we diberdan. A a. Eyn sê me şîr dikire zerka xwe de. Eyn sê çar cara me bi wî qepalî çêdikir me nedavê. Vêca me şeş hefteka ji xwe re heta. Heta panîr çika bana mê bay firşkî çêdikir. Wî firşkî bû. Walla. Quran. Û rûn helandin. Ma kêwî qarûnî xwe ma zana mezin dihatin lo sê tebeq ser habû. Vê cihî stanî wê wî pişê rûnî şeş heft teneke çûne tê de. Me hemû tişt dîtiye ez Hingî kîlwa rûn çi bû ya dê? Kêlwa peynî Ya panîr do te got du wereqa. Ya ya rûn? Bi heft wereqa. Ya rûnê malê. A ew ê ku dihatin. Lê yê dînî li kulva da firotin pê 550 wereqî bûn zav çiqas bû lê wa heft wereqa dikirî. Ew ticar bû. Erê erê. Xwedê ka ku me hama dît Xwedê me dewar kir xwe me duh golkê me heta mezin dibûn difirotin û berxê xwe me difirotin û her yê sere dimane li malê. Xwedê me ev qa dîtê ez giha me va qasa. Ez cercerê siwar bûm ne ku cercerê siwar dibûm xewa min dihat. Xewa min dihat dewar ku te de lê dat çû şev çû anî nîvê derabê çî xwelî dil kir û halo dorê dizî virî. Cem digoya bi Xwedê ya naçime ser cercerê xewa min tê. Ez ê keme berde avê çikê min kuje. Goya bo ka ez ê. Xwedê min ji bavê xwe wa re halo berê sêv danîn û birayê min û bavê min dêran ev çîk ez ê ji wan re ên me be. Xwedê me serrat dikir. Vêca digotê ku min lê dikir digotinê qonaxe re. Xwedê me ew qa çê dikir. Tu got çi ya dê? Kizmik pê diketin. Kizmika wê. A. Bavê min birakê min tenkê bû bavê min bû. Te navek li kizmikê anî min Kizmika bin kayê bû ne? He, ne kizmik ser seradê diket. Ser seradê diket. Û genim xwe diberda xwe. Genim xwe diberda. Xwedê min ew jî kiriya. Ya dê heme pirsa ez hinekî bigime vê pirsê. Ew seradê wê hingî ji eyara bûn wele çi? Yê eyara bûn carê berî niha niha yê hesin. Erê. Ew ê eyara we çêdikirin ser destê xwe? Ne, mitirib dihatin. Eyar yê miho bûn, miho çêdikir, miho xwê dikir û me ew ve çîk ji wa dikir û weke tiştekî tibkê kezadê de. Xwedê me dikire nav cêftê de heta çîk dibû û vê cem mitiribê ên miho ji tê wa wê çêdikin. Lê niha yê hesin in ya. Hûn ne ê xeribin. Heyeke me hesin dibînî. Ew ê dî mişka xwarin zat ji wa hatin. Êdî ne wilo nemaya dê. Dane de rast êdî ew tişt jî çû. Xwedê min re ez çûme me werz çand. Em belkî heft werz me çandin Girkê Legê ne li vir Girkê Legê me çand. Xwedê min û ciya xwe her heft tik û tenê me ew werz weşand. Bike emlîkanî bûn, kortevanî bûn, ez ku nekeşîne halo ku rover bûn. Xwedê te nikarîbû tu rajê çar şebeşa pê ve neçû têrê de. Dolviyalî dolviya. Xwedê me ew qad weş pêncih di çuwal dendik, şêst çuwal dendik me dela. Lê vê cih hingî tişt belaş bû keça arzan bû. Xwedê bêje me ev qad dîtiya. Xwedê me çûne xernûfa nav werda me aşê dikir, me hemû tixûba dikire mil. Ez ê vêca wextê min zanîbû hişk ez ê çûm wî qasî êne. Me dê çê dikir me sole rêzek danî piştî em ê wê xernûfê dine dorê ji ber pêsqina sole me dixwar. Me sîrtê de çand, me pîvaz çand, me reşat çand. Ha halo li wa dihat. Û Xwedê me milê xwe jî avdan girkê levê. Mana karebe tiştek nebû. Me çandin. Xwedê min kerpîç tenê birîne min û xwe ha xwe. Kerpîç enza pênc firin bi ribekê bûn zav çiqas. Erê pênc firing dibû ribek. A pênc firing dibû ribek. Erê. Xwedê me tu bêjê me çi kir vê me kiriye vê ca em nizanin. Dewara sibeha wext qaşxula hewşê mala tebka çêka dena dagira ji pêz re deyne ji berxa re deyna û here berê xwe bide me liwa wera Me ne zarok li ku diman? Zarok cem xeswa min bû. Cem xeswa. A cem xeswa min bû. Ji xwe digotin dayikê me wexta ku ji bêriyê dihatin ji ber germê cih de zarokê xwe şîr nedidan ji bo na zarok jî nexweş Me av singê xwe dikir ev jî weke xurkê min û dûrî şiva Me av singê xwe dikir heta hînik dibûn Lê ev keçika min min şêr neda têşa. Çerm û hast. Erê dayikê me te dî tecrûbeyê wa ji cem wa bûn. Niha textor yanî niha wexta çine cem textora dibê zarok dikevin û hal û hal û dayikê me heta zanîbûn yanî. Ji ber tavikê dihatin, ji ber tavê zarokê xwe zû şîr nedidan. Erê welleh zû. Ne hewceyî textora jî bû. Na kaka wellehî em ê zarokê xwe nebirine ser textor ev kak tê şa. Wexta çêbûn dîsa textor dihatine cem we, çawa zarokê we ya dê? Xwedê ez neçûme ser textora min kerîkek aniye nizanim. Zarokê min dimirin. Heft zarokê min ewilkî Xwedê birakê te be. Ewilkî heft zarok ji mir çêbûn dûr ji wa de destê xwe dikirine qirka wa de dixeniqandin erdê. Heta neçûme mala Şêx Birahîm Heqî nûka ev zarok ji min re ditilihê. Xwedê ya bihêlê ya. Xwedê birayê te be. Ev kaka nexweş bûn bira Qamişlokî felih bû. Goya bi wela şîrê te lê nayê şîrê xwe nediyim koka koman ez şîrên paqij û neqêr nayê. Alo ev derkavê diqusand û derzî lê daliqa. Ku zihûm çûba ewrê wê de te dî wa nexweş e. Erê bi Quran keko. Vêca elhamdulillah behka xwe haya çî be. Xwe haka me me da serxetê xalê min û xesa min li wê dê li cem me ner girkêlekê. Keçika min wilo çala bi kaçê. Lê vêca mela şêx gotin ne serê wa bişon û ne ebeda heta ew bi xwe herin xwe bikina avê de. Koçek bû. Û pora wa jî qut nekin. Vêca keçika min wilo porkayê hatû ji xala min Ev êşka melarya ketû nav ciha de bûm ta girtû. Wî min got jin xalê ez ramola keçika min ê mirê me çima te wilo lê kir. Got xwedê me kaka min negotin nego neva ciya te waye kî negotim wela min nizanî. Ji xwe û ew xweha min birin çû xwedê di roja roja sêya keçika min nemir. Me li wê dê veşart û em hat. Serê we sax be. A Xwedê birakê te bê. Lê vêca xwe hem nexweş ket hê ev ev hê tu nebû. Ez çûm welatê şê ez çûm vêca ji xesuwa wê digotin xala min bû. Ciya min Eyşê da kurê birayê xwe. Qedirê Xwedê got heta niha bê Qetila wê keçikê kete stukra min. Gona xanê ma ne. Edê hingî digotin heftik hebû. Erê erê. Niha zarokê pê bikevin digirîn. Erê. Nê min ne di cih de dixeniqand. Şêx Elwan bereketa wî Hazrê Şêx Îbrahîm Heqî ne hazir bû ew dewsê bû. Dewsa bavê xwe. Goyê te ne misilman in cihûn e. Heta nahêlim. Niha hinekana du roj sê roja digihê wa jî digirî. Ev cih de xeniqand. Xwedî dê elhamdulillah çûm pênc kurrik û ev du keçik. Adar şehîd ket ava me. Şehîd namirin. Qurbana te me rehmet dê bavê te. Xwedê keçam em carna jê diçûna em çûne melkesa. Havî çemê heya siba çûn heta vera me carna 20 melkes neda. Hingê hewş û bişkul û ew me pê tavête. Xwedê şev na pas hingî dilo me ne şîlî niha kê dîtî. Heneva roja niha hinek aciz jî bûne. Xwedê av digo vê re dihat ez me mezêl vê derkê rûnim kortikek çêkiriya heta siba me ew av dikira stila del hetanî hewşê tavê. Di qeçan xwedê dinya xweş kiriya. Vêce wê na wa na lon kin wê wa totya kin wê wa. Te'b gelek me dîtê rezîlî me gelek dîtê wella. Av nebû mê sefa na li vê dike bero şalko çikin û em ê çine û pîrek bireke te digo em sabara dikelê. Wey li wî cilkê xwe bişûyê. Firaxê xwe çi bane em çûne sefayê. Xwedê me xweliya tifkê me dibir me pê firax tiştin kete. Em ê qete qepaleke qete çû em ê ew firax me tiştin. Vece niha ne bi şand bû ne lûfkên za çilo bin yê çilo bin naşo. No. Xwedê sibeha nîsk bû û ê nava rojê meyîr bû. Êvara heqa heqa ew meyîr dîsa me xwar heqa sîrik û ew me çêdikir. Ana xwe lê hêk zehf. Helê. Hêk zehf goşt zehf Xwedê te got tazê hêk me beroşek dixela. Hineka dih dixwar. Te meha guran dibane qey te şîvek taştêke te jê xwe dî hemû ho de camê. Niha bîste te bimirin têkê beradê de. No. Xwedê em ho hev qasî nadê xelkê em ho bêjê ho mikine berada xwe demê xwe. Ne wilo. Xwedê eyda tu çûy malê xelkê ha hev qaçe qulat danim ho. Em ho digera hev qaçe qul. Niha çin dua dikine Turkê zarokan. Xeyr û bereket çûa bereketa hingî zahf bû. Wela te min vê sewalî diza hate kur û nedikir şîr jê nedihat. Hingî me rên kir. Me didot heta cara dî dîsa guhanê wa tijî şîr. Hingî xêr hebû. Kahra bizina sê kahr danî. Berxa do meha do do danî. Vêca kaça elhamdulillah şikir Xwedê re Xwedê me gelek bereket e welê me gelek rezîlî jî dî. Xwedê te karî û cana te cilkê me bihêrê. Em nedikan serkê xwe bişo. Û av qehtî bû. Çi qahavîn beroşan êvara ser êgir bû. Xwedê cana em cilt şiştin heta melay sibê bend. Xew ji min re nebû ebed. Ez û xeswa xwe tenkê bû, keçika wê hebû, yek berdêliyan bû û yeke dî bû za heme li hatime vê derkê Xwedê de min şîr daya. Tîkî me bû nav xiftanê min de em nediga, ew li çolê bû li ber berxa bû, çû ber xwê çû. Zarok nebûn. Heta ser qewla heyvekê şivan dest min hûr nediket. Me ev qerezîlî dît û Xwedê elhamdulillah şikir dema me çû. Heta bûne zarok êdî dinya Xwedê xweş kiriye wilo nexweş jî bû. Êvara min ho serê xwe dideynê min heta siba bê ka çi çêbê. Ne waya? Bele. Îca ez qurbanê Xwedê me em çi bikin ez çi bikin. Wallah. Ka îsal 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 berê te mûsim îşallah wê çêbê. Çi bikê? Yani îsal îşallah wê mûsim çêbê. Ve baran jî tê. Îsal te nêhte dîsa savêr bêje wan nekê bikelênin yan jî. Xwedê para nermal bûm zaroka kelandibû. Ez têşan ce birakê xwe bû. Ew jî têşa jî li wir mezhebekê me. Ez hatim zaroka savarê kelandî û Aşik hate vê dê me hêrt û Xwedê hê niha em savarî wî dixwin. Ê baş e. Yanî îsal tê dîsa sîtilê deynê ser. Xwedê vêca em em qîma xwe bi savarê heyala an vêde yê yê qasî xweş ka. Savarî me dikela her sal du çal zir zir te digo xizê me. Me dibire şebek çê dikir me tanî. Vêca wî mêrkî hat me go go wê cihê rê me kazê çê. Xwedê wî şir kir û wî distira wî lê kir. Xwedê nexweş kir. Heta em neşo nayê xwar. Xwedê me hemû da em jî çeheloka. Wela ez dibêjim hê hinekê me. Lê di ber re dikirin jî. Xwedê vê cem ez bêjim te çî dî. Ji xwe du diranê zêr jî devê te de ne. Du diranê te zêr jî hene. Ka diranê te zêr emrê ya çiqas e? Xwedê ev 25 sal e em ev dinan çê. Maşallah. Qeze mihbê min çê kir û me çê kir weke vê înê ez çêkim îna dî çû çiyê. Neh sal û deh heyva me ez çiyê. Û ha hate vê derkê ha va vê qirêjê kuşt. Şehîd. Şehîd namir. Safa gundekê di bin çelexere li wê derkê şehîd kir. Şehîd namir yani. Ev 11 ev çend sal e? Ne 11 13 sal e şer. Şingî ve ev der xilas kirin çûne girê hoka wa dera. Behcet kezeb kuramî wê li girê hoka û şehîd ket. Ew Safa şehîd ket. Navê ce kezeb çi rezîlî dîtin. Çi êxsîrî li vê derkê dîtin miradî tiştekî nebû. Got heke Zeyneb dinya li min bû dinya wela ez zanim ez ê kê Ez zanim kî qenc e û kî ne qenc e. Ez ê hemû kak bede. Wextê vê ceke ça ha çû tiştek nedî. Xwedê şer dikir zanîbû ha ev weke bêje hal û birêzê zanîbû kê çend fîşek berda. Kom gotekî heval ka fîşekê xwe bênin ku vê de neçî ka wa bû. Kadro ke hazir bû. Got heval ka wa her yekê çend fîşek berda. Got li meyza hejmartin got gote yekê xwedê sih fîşekê te xuya na. Got vir de wê de adar dexîlê te me min tije ku min çim berdana. Got na xwedê te sih fîşek neberda bêne tişt ku bênê xwedê te neyênê zê gilhê te. Wilo hingî şatir. Serê bavê min û te. Yadî te ji min re nekemilan dinanê te kî ji te re çêkirin? He? Dinanê te kî ji te re çêkirin? Tu çûyî cem ê zêrker? Walla ez çûme Qamişlo. Ez û bavê zaroka çûm. Min li Girkê Legê hil kir, hil kirin. Ez çûme wê dê got here Qamişlo yekî Ermeniye taze çêdike min çû çêkir yadê. Ez hatim halê dayê halê min karîbû bê kişa. Min nikarî. Got heciyê ku ne taze bê dih roja bimêne were zê ji te re teng. Got bila. Em dih roja man wela ez û bavê zaroka çûn. Em çûn yekê hevalekî li min got ya dê ka filan kes got xwedê heciyê nehatiye heq te werî. Me got bila em rûnişt wela me dî hat. Xêr û silamet ser çava ehle û sehla xêr a. Got ne te got ku tenga em te re ştexilîn te got dih roja mêna were em ê ji te re teng kin. Wela qîma te tê awa qîma te nayê me'eselamê. Got me'eselamê got a. Got kurê Xwedê ji te a ji te re taxim kê te hesê be perê min ji min de ketin wata. Îcar niha lo giran bûn. Min bi dih hezara çêkir. Lê zêr ne nav de. Ji qehrî ve ji te ê zêr çêkirin. A. Vêca wela axirkî min da vêca bavê zaroka go go çikû te wilo kiriye te fêdkar kirin û za çiye te min go heyran nikarim devê min te nasekinî ma xêre ji te re wela ez nikarim ka wiya te bana. Got Ehmedo tu neça Bila xwe ez ê sibî perê te da. Wela Ehmedo ê şevê me bû li mal li wê derkê. Sibî perê danê. Ji xwe ez cih dihatime geracê bi foksê hatime girkê legê û ez hatime ba. Wala diranê te xweş dikin. Vê ji te ji dêla ve diranê zêr çêkin. Di vê cihê de me keze bi mihbê got Zeynep ka av û xêr û min got keça em hal û hewalê me ava. Vê jî hatime got wellehî ew dinanê wilo bin îdî min ji te re çên nekir. Min got bila lê çê neke. Dêndayê nehdeh roja ez mam ez newêrim nanekî hişk bixwim. Her xwarina rehna dixwim ez dibêjim qene pedwê min nemihin. Min got meh bê adê bi Xwedê devarê nekê ez mame wilo. Pere dane min. Got here mala xaltîka min mala Şêx Seîd xwe min li wir a Girkê Legê. Got here wê dê bila Îmad ez ê pê re ştexlim te bê dîr kê cem yê mala Seyîd Mihemed ew ê ji te re çêkê. Dibêjin taze. Wala em hatin dîsê cem Îmad got xaltîkê kamê bine cem yê hilkirî. Mane te got ez ê li cem te taximê ya. Min nabêjin. Min got behs nekin nebê ço Qamişlo çêkî ya. Gote camêr dêrî bû. Min got ciya min jî dêrî ye. Vê ca rihê xwe danî ser rihê. Got ehle û sehla ser çava. Dê vê ca ew bi 8000 ame çêkir. Ya girkêlekê. Got xaltîkê ew dih cara jî çêkim tu bêjê tu nexweş bê pê neqayil bê ez ê qedî ji te re. Vêca xweha me ev zêr kiriye tê de bi kotekî got Ehmed. Got siya min got Xwedê siya naqme devê Xwedê weke yên tirban e lê bila hat. Xwedê keko gelek taze bû. Xwedê camêr got heta deh sala jî xaltîkê ku fereh bê çîk bê ez ê ji te re çêkim. Min got ez pera nadime te. Got no no pekmazê pera ji te stên. Ev kurkê min ê piçûk ha halko bû. Ferhat. Dinanî jî ara hilkir deyneke. Got nema yê tu yê min nagrê yî bike. Got welleh bi xwe yê vî cegerî min navê. Ne tu dibînî dey jî nekir. Çûçik bû. Belê edê em gelek kêfxweş bûn. Rastî jî destê me ji civata te nabê. Ez qurbana te me. Sax bê, Xwedê ji te razî bê, Xwedê emrekî dirêj bidê te. Qurbana te me naxle bê heme. Hemû karê te kirî em em Taba te li te pîroz dikin zarokê te. Tu nekevê nav li Na înşallah Xwedê Teala emrê te dirêj kê û her emrê te derbas jî kirî û ê îro jî hemî bimînê di ferehiyê de û malî ava belkî me tiwestandî destê me ji te nabê. Niha niha ez dua dikim bêje îskine meha na. Na înşallah va tu baş î. Tiştek te na tiştek te na înşallah. Înşallah te îsal savar jî kelênê, tê mûsimê jî rajiyê, xêr û silamet. Em ê niha xatirê xwe ji te xwazin. Tu jî bixwazê tiştekî dawiyê de bêjî. Wela tiştekî Xwedê ez westam lê ji ber we dil nayê li meskekî karim halo bişta. Savê adê malî ava em kêfxweş bûn. Her hebê Rebbî malî ava. Belê temaşevanê hêja û delal em îro li gundê Banûkiyê bûn. Banûkiyê girêdayî navçeya Girkê Legê ya. Ji xwe me dayikê xwe dîtin, dayikê me. Behsa gelek tiştê giranbuha kirin û gelek tiştê ku bi war derbas bûyî, bûyerê we, karê ku kirî hemî ji temaşevana re anîne ser ziman. Em jî ji temaşevanê xwe re dibêjin ji bo beşdarbûna we em we gelek gelek spas dikin. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we.